Kalê bi navê El Elo em dikarin jê re bêjin û hevjînê xwe piştî salên koçberiyê vegeriyan gundê xwe Tililwerdê Zirganê bi vî awayî dema vegera gundê xwe jî dîtin ku malên wan hatine xerakirin. Tevî nebûna xizmetguzariyê û hebûna mayînan jî ew bi hêviya ji nû ve avakirina gundên xwe yên wêrankirî ve girêdayî ne. Piştî rojeke dirêj a xebatê di nava mala wêrankirî de Ehmed Xidir El Elo bi hevjîna xwe re li gundê Tililwerd ê başûrê Zirganê li ber odayeke nû ya ji kelpîçan ê heriyan hatiye çêkirin rûniştin. Bi bêdengiya giran li wêraniya li derdora xwe dinerîn dîmena li ber çavên wan dijwar e, li ku derê dinerîn tenê kavilên malên wêrankirî dibînin. Di nav de mala wî yên zarokên wî jî hene. Niha ji ber wêrankirinê ew mal bûne kavil û toz, şahidên bêdengiyên salên windabûn, koçberî û êşê ne. Ji destpêka Remezanê ve em vegeriyan gundê xwe. Me dît ku ew bi tevahî wêran bûye. Xaniyek jî tune ku mirov lê bijî. Mala min jî wêran bûye. Heft sal e em di navbera koçberî û tarîtiyê de li kampa Serêkaniyê ya Hesekê dijîn. Piştî vegeriyam min du ode çêkirin, yek ji heriyê û ya din jî ji çementoyê. Zeviyên me yên çandiniyê jî li pişt benda axê ne û em ji ber hebûna mayînan nikarin bigihêjin wan. Gund bê xizmetên bingehîn in yên wekî eletrîk, av û nan.